Temaşevanên hêja li bajarê Schleswig ê Almanya damezrandina Komeleya Kurdî Almanî Schleswig Flensburg hate ragihandin. Li gor berpirsên komeleyê armanca wan piştgirîkirina Kurdên ku li Almanya dijîn e, vekirina xûlên ziman, civînên hevpar, çalakiyên perwerdeyî û danûstandinên li ser jiyana Almanî Kurdî, Pêşvebirina çanda kurdî alîkarîkirina giştî li gel komeleyên Herêma Kurdistanê ji bo baştirkirina rewşa kurdan li seranserê cîhanê ye. Li bajarê Schleswig ev yekem car e komeleyek kurdî almanî bi beşdarbûna kesayetiyên kurd û alman hat damezrandin. Endamek desteya birêvebir a komeleyê dibêje, Berê têkiliyek dostane digel Herêma Kurdistanê çêkiribû, her wisa projeya wan heye têkilî di navbeyna dibistanên wan û yên Kurdistanê de hebin. Ganz stolz können wir verkünden, heute gab es die Gründungsversammlung Bi şanazî ve îro em dikarin bêjin damezrandina Komeleya Kurdî Elmanî li devera me hate ragihandin. Bi riya vê komeleyê em bi dilxweşî dixwazin xelkên ku li herêma me dijîn wan bi rewşa Kurdên li her deverê û Kurdistanê jî bi giştî agahdar bikin. Em dixwazin li ser rewşa Kurdan şîrove bikin û em ê hewl bidin gelek çalakiyan encam bidin. Derbarê damezrandina Komeleya Kurdî-Elmanî li devera me em dixwazin çalakiyên cuda cuda bi rêve bibin. Di warên cuda de pêşangeh, gotar û gengeşeyan li ser wan, semînar û şano, di hunerên din de jî em dixwazin çalakiyên me hebin. Berê jî me têkeliyeka dostînî digel Herêma Kurdistanê çêkiribû. Her wisa me proje hebû bo têkeliyên dibistanên herêma me û yên Kurdistanê. Belê temaşevanên hêja Serokê Komeleya Kurdî Almanî Schleswig Flensburg Amed Doskî mêvanê min e. Silav bo te kekê Amed. Kek Amed destpêkê de armanca Damezrandina komeleyê ji te jî werbigirim. Belê, armanc çi bû ji bo damezrandina vê komeleyê? Belê, êvar baş, rêz û silav bi we jî. Wekû her du hevalên min gotîn berî demekê di raportaja we de ku nasandina çand û kultura kurdî li vê deverê armanceka sereke ye, her wisa têkelî bi Herêma Kurdistanê re bi taybet di warê cuda cuda de armanceke Zimanê kurdî, pêşxistina zimanê kurdî li vê deverê û nasandina wî, nasandina doza rizgarîxwaza gelê kurd û peydakirina piştgîriyê bo gelê kurd li her çar parçeyê Kurdistanê ji armancê vê komelê ye. Belê. Kekê Amed nuha di di reportaja me de jî çû. Çendîn xanimên almanî jî ê ku di desteya birêvebiriyê de ne. Pêşwaziya almanan li devera we ji bo damezrandina komeleyê çi bû? Belê bi rastî wekû we dîtî Alman jî bi me re em ne bi tenê Kurd in, dostê Kurda pir in û ev dost li vê deverê me yê kom kirîn û em bi hev re hewl dideyn piştgîriya Kurda bikeyn li her cihekî. Piştgîrî jî li vê derê ya hey wekû we dîtî xanimê Almanê bi me re gele dostê din jî tên ku nikarîbûn do amade bibin ema Xwedê hezketin li dema pêşa me ji da wê zêdetir piştgirî hebit. Birêz Doskî niha revenda kurdî dikarim bêjim li cîhanê jî herî zêde li Almanya ye. Yanî revenda kurdî li Almanya ji damezrandina komeleya we çi sûdê dikarê werbigire? Belê, bi rastî berî nihe jî wekû bijî gele çalakî li vê deverê me dikirin, me encam didan, bes bi rastî gele caran rastî astengiyat hatîn, me nedikarî bikin ji ber ku çi komelê di kurdî li vê deverê nebûn. Evroke ev komele dikare va kare hemiya rêk bêxe li birina yek nav ku komela kurdî almanî ye. Dersê di kurdî danana dersê di kurdî bo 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 zaroka tiştekê pirî giring e li vê deverê em dixwazin zarokê me careka dî fêrî zimanê kurdî jî bibin gel zimanê almanî gele hunermend rewşenbîr me li vê rê tên em dixwazin hemiya bi hev re bicivînin vê çanda kurdî nîşanî almanan jî bidin û xwe bidin niyasîn gel almanan. Li vê deverê me gele berî nihe jî hewl dabûn ku di malpera fermî ya deverê jî de zimanê kurdî wek zimanekê sereke tê te daxuyakirin, merov dikare hemî gava jî mifayê jê werbikit û bo her çar parçeyê Kurdistanê jî bi hemû zirava jî em hewl dideyn ku em vî karî encam bidin. Kekê Amed nuha yanî mijarek gelek giring ji bo kurdê ku li diyaspora ne. Parastina nasnameya Kurdî ye, îdentîteta Kurdî ye, zimanê Kurdî ye. Di wa derbaran de Almanya bi mixabînî ve her çend ku revendeke Kurdî gelek berfereh li Almanya heye, lê zimanê Kurdî di dibistanan de bi awayekî fermî nayê xwendin. Di vê çerçeveyê de gelo xebatê we hene, dê bibin, pêwendiya we li gel rêxistinên din ên Kurdî li Almanya çawa ye? Belê, ev mijara gelek giringiya xwe ya hey, elbet em hewl didin di vî warî de em pêngava bo pêş ve bibin. Wekû her du hevkarên min jî berî niha gotin me projeyek hebû ku em têkeliyê di navbera dibistanê devera me de digel dibistanê Herêma Kurdistanê de dirust bikin û em bikaribin rewşa xwendinê li her du aliyan nêzîkî hev bikin, taybet wekû bijî qutabiyên Kurd li qutabxanê di vê deverê dersê di Kurdî re mijûl bikin. Pêşiya destpêka krîza koronayê jî dersê di zimanê Kurdî hebûne li vê derê xwebexş hatine gotin komeleyeka din em niha jî wê hewl bidin peya vê komelê de ku dersê di Kurdî li vê deverê bo zarokê di Kurda encam bidin û zimanê Kurdî pêş bidin. Birêz Doskî yanî di vê çerçeveyê de ji te dipirsim, gelo pêwendiya we li gel aliyên fermî yên Herêma Kurdistanê jî çêbûn piştî damezrandina komeleyê, taybetî jî Wezareta Perwerdeya Herêma Kurdistanê? Têkelî me Herêma Kurdistanê re berî niha dirust kiribûn, her wisa me çend endamê Perlemanê Kurdistanê li deverdariya herêmê mêvan kiribûn berî krîza koronayê, belê bi mixanî binî ve ev têkeliya hemî sebebê koronayê di wî demî de têk çûbûn, me hem careka diyê hewl din va têkeliya dirust bikin, elbet em ê têkeliyê Komelê di Kurdistanê re, bi Wezareta Perwerdê re û bi gela heval û dostê dî re jî encam bidin. Mijareke herî giring e. Di berê de me li vê deverê projeyek hebû, me dixwast dostaniya vê deverê digel parêzgeha Duhokê dirust bikin. Bi gela arîşe ketine rê de bi mixabinî ve pêş de neçû ew proje, bes em dixwazin ve proje gişka jî ji careke dî nûjen bikeyne ve. Spasiya te dikim Kekê Amed Doskî Serokê Komeleya Kurdî Almanî Schleswig Flensburg ku ji Schleswig li gel me bû.